و me dest pê kir bi serkeftinê, bi serfiraziyê, bi azadiyê, bi hürriyetê me dest pê kir. Roja xwe bi vê sernavê me da dest pê kirin. Pazdê tirmehê, roja serfiraziyê. Bi hevrebûnê a Tirkiye. Temaşevaran êja. Ji ser çi qas derbas bû bêjî 6 sal paş me ve 2016 de dema ku ew xayîn xwestin dîsa o halan rewşa derasayî navê din sıkı yönetim xwestin darbeyekê pêkbînin xwestin dîsa Tirkiye têxin rêya tarî lê vê neqlê gel êdî hişyar bû. Bi serokatiyê meşiyan meydanan kom bûn. Li hemberî wan sekînên li hemberî tankên wan serî hildan. Gotin em azadin, em ê azad bijîn. Beriya her tiştê hürriyet gotin. Îro temaşevaran êja. Pazdeh tirmehê 2022 de roja înê bi vê sernaviyê me dest pê bikin. Di nûçeyên sibê de. Girêdanê me wê hebin ji 4 aliyên Tirkiye û dinyayê. Ji wê roja heta niha çi guherî? Ew darbekar êdî dema ku tiştekî bixwazin wê li hemberî xwe gel çawa bibînin. Her wiha gotinên wan em ê bînin ser ekranê. Girêdanan de. Mêvanên me wê hebin. Em ê wê şevê çi jiyan û her wiha ji wê roja heta niha ew rêya ronî çawa pêk hat em ê li ser vê bisekinin. Werin pazdeh tirmeyê de em bi hevdûrenin. Bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum. Temaşevaran êja. Beriya ku derbarê pazdeh tirmeyê de em biaxivin. Di rojnameyan de meselên derketine pêş bi kurtasiyê ez li ser bisekinin. Rojnameya axşamê rojên baş benda we ne. Ji bo ku derê gotiye û kî gotiye temaşevaran êja EFE nav û denk ekonomîstê wê derê Brooks ji bo Tirkiye şîroveyeke bi vî avayî pêkaniye. Gotiye ji heftê welatî zêdetir dewletan raxistine berçavan û rojên pêşiya me de kîjan dewlet wê sêrbilind bibe di aliyê ekonomiyê de û her wiha pêşketinê de wê kîjan pêş bikeve li ser vê axifiyê gotiye di navan de. Di serî de Tirkiye piştre Arjantin, Brezilya, Meksika û Rusya îhracatên wan bilêv kiriye. Temaşevaran êja got rojan pêşiya wan de hem müdafaa sanayiya müdafaayê de li aliyê din çûnû hatina van welatan de wê çi pêk were derbarê vê de got wê ev dewlet rojên pêşiya me de wê serkeftineke mezin bi dest bixin û her wiha di sanayiyê de vê yekê gotiye. û çaremên reaktör temaşevaran êja xarca ewil hatiye kirin em qala ku derê dikin em qala Akkuyê dikin li Mêrsînê tê kirin na ünîteya yekem a duyemîn a sêyemîn na jî ji bo a çaran betona evil ve were avêtin na hîmtên davîn temeltê avêtin temaşevaran êja û derbarê vê de jî wê bibe yekemîn santrala Tirkiye Akkuyu. Ji bo vê jî xeba taam dikin. Min bibin ba Ömer ew ê min bibîne. Kî gotiye? Alî Köse heye temaşevaran êja asker bû, şehîd bû, Bolyê bû, ji bajarê Bolyê. Diya wê heye 78 salî Ülviye Köse ji bo Ömer Xalis Demîr gotiye min bibin ser qabrê wî, min bibin ber mezelê wî. Bere evladê min bibîne. Dilşadiya xwe bi vî avayî nîşan daye gotiye heke welat tune be ti tiştek tune ye. Ji bo îro vêga Ömer Xalis Demîr wê rojê di şeva pazdehê tirmeyê de me bernameyek çêkiribû, mêvanekî me hebû. Piştî rojekê wê demê
هی هر در تاریه توز و توفانه هی او خاین نو دست پیکربون پشتره همو سازی رابون سرپیان گلی ما دیسا بو هفدوره مشیان قاله یکی کرن قاله قهرمان یکی کرن قاله Ömer Halis Demir کرن Semih Terzi Çavaş Diyarbakır'ı Tugayeki be hevdure hatin be ekibeki Xwestin qarargaha taybet Hezin taybet bi dest bixe Ve deme hat lebeli fermandarı wî talimat da bû got Semih Terzi bê tesîr bike û her wiha darbe têk çî û ji bo vê yekê em Ömer Halis Demir dîsa bibîrtînin wê rojê me nizanî bû roja ewil bû lêbelê piştre qîmeta wî mezînbûna wî lehengiya wî xwe raxis ber çavan û her wiha hêzên taybet te giringiya wê jî derket pêş vê ga temaşevan dêçe dema ku em darbê dikin ew da xayîn çi kirin vê ga hin kes dema ku darbeyan dikin diçin fermandaran bi dest dixin derdest dikin esîr digirin lê ev çete belê çeteye ji ber ku îfeta wan ji ber ku em bêjin karakterekî wan tineye êrişî ku derê jî kiribûn êrişî meclîsê jî kiribûn xayîntiya wan wisa mezin bû bi xwe dijmin jî vê yekê nake yan dema ku êrişî dewletekê dikin meclîsê bombardıman nakin dibêjin dengê gele heke em dengê gel xut bikin gel wê li hemberî me rabe lêbeliya wisa nekirin li ser hevdû bombeyan avêtin ser meclîsê TBMM'ye li ser parlamentoyê li wê dirê jî birîndar hebûn lêbelê vekîl dîsa bêdeng neman İsmail Kahraman wê demê serokê meclîsê bû bi vekîlan re çû wê derê li ser kursiyan rûniştin gotin em li vê derênin bomba barandin dîsa gotin em li vê derênin ew dem hebûn temaşevan dê ja hatin qayîtkirin ji bo îtîrokê Yek ji hedefên darbekarên FETÖ'yê jî meclis bû. Wexta parlamenter li meclisê bûn, wan meclis kir hedef. Navenda îradeya gel wê şevê qisar dît lê li ser xwema. Di 15 Temmûza 2016 da wekî gelê li kolanan meclisê jî li hemberî hewla darbeyê berxweda. Parlamenterên li Enqereyê bêdûdûlî çûn meclisê. Wê şevê li meclisê cudakar partî û rengan nebû. Ji bo xwedî li îradeya netewî derkevin, ne rêzik hebûn, ne temayûl. Vê hevgirtinê xayîn dîn kirin. Tiştekî wisa kirin ku dijmin jî vê nakin. Bombe avêtin parlamentoya 7 salî. Bombeya ewil di saet 2:33 da li baxçeya Alkê derkê dîkmenê ket. Darbekaran xwest navenda îradeya millî bi dest bixin. Vê carî jî di saet 3:20 da avayiya sereke bombe kirin. Birêz serok heke em ev der bigirin û biçin xwarê ev millet dernakeve meydanê. De ew jî bêjin meclis tirsiya, divê em heya dawiyê li vir bisekinin û li vir bimînin. Parlamenter li pişta demokrasî û îradeya millet sekinin. Dibin bombeyan da nobet girtin. Dema wan li stargehê nobet digirt, bombeya seyemên jî hat. Ew jêrzemîna ku demeke dirêj nehatibû emilantin, wê şevê ji bo wekîlan bû star. Li dijî darbeyê parlamentoyê danêzaneke müşterek hazir kir. Danêzan di 16 tirmihê da xwendin. Sibeha wê şeva reş dîmenên ku derketin mû ji canê mirov radkirin. Bi her sê bombeyan zêdetirê 30 kes birîndar bûn. Gule barandin, bombe kirin. Meclis birîndar bû, lê çok daneyî. Ji bo ev îxaneta darbekarên FETÖ'yê nê ji bîr kirin, şopên bombeyan nehat jêbirin.
Vega ev der meclis bu. Parlamento. Yani kıymet buna ve denge gel. Gel milletime denk de vekilan hildibjere jibuyi walat breve bibin. Hemu devletan jî ev têkirin. Lê dema ku darbeyek pêk tê ti devlet veya em bêjin ti darbekar êrişî meclîsan nakin. Çima? Lember gel yek serî hil nade. Lê ew tenê nev der. Serokatî weke kulliyê binêrin di bomba avêtin wê derê. Ew dem hatibûn qayîdkirin. 27 şehîdê me li wê derê hebûn. Gel dîsa berê xwe dabû wê derê. Vêga em ê gelemperî li ser wan bisekinin. Lê îro li paytaxt Ankarê bernameyeke çawa heye. û her wiha ku di bajarî yek baş paytaxt Ankara pişta İstanbul bû, ji bo vê em ê berê xwe bidine paytaxt Ankarê. Havala me TRT Kurdiyê Emine Kaplan li wê derê. Emine Kaplan. Bele İsa Yılmaz Weşê ve hedef arêxistina terorî FETÖ'ye kuştina Serok Recep Tayyip Erdoğan û îşgalkirina Tirkiye bû. Ji bo vê îşgalkirinê jî hedef amazin helbet îşgalkirina paytaxt Ankara'yê bû. Ji bo ku Ankara were îşgalkirin jî darbekaran êrişê saziyên kritik kirin. Lê belê bangewaziya Serok Recep Tayyip Erdoğan gel derkete skaka û neştin ev saziyên kritik werin îşgalkirin. Yek şu an saziyên ku dixwast were îşgalkirin jî külliyeya Serokkomariyê bû. Terorîstên FETÖ'ciyan bi bombayan êrişî Serokkomariyê kirin û dixwastin vê derê ji xwe re bikin baregeh. Lê belê bangewaziya Serok Recep Tayyip Erdoğan gel ev der parast û nehiştin FETÖ'cî vê derê êriş bikin. Lê belê Duan êrişên ser Kuriyê de mixabin 29 sivîl li vê derê şehîd ketin. Em karin bêjin ez dixwazim vê jî bêjim wero jê Serok Recep Tayyip Erdoğan nel Ankara'ya bû, Marmaris'e bû. Lê belê FETÖ'ciyan ji bo ku suîqestê lê bikin tîmek şiyan dibûn wê derê jî lê belê hem ji xwedê re negihiştin armanca xwe. Wê şêvê meclîsî hat bombakirin û nêzî 100 parlamenter wê kêlîkê di meclîsê de bû. Bi ev 16 çar ev bomba hatin barandin ser meclîsê û duan êrişên ser meclîsê de jî di polîs giran birîndar bûn. Em karin bêjin saziyek ku wê şêvê hatibû bombakirin jî navenda tevgera polîsan ya Gölbaşiyê bû. Navenda polîsan bi ev 16 di cara hata bombakirin û duan êrişan de jî 47 polîs şehîd ketin mixabin. Ji xeynî vênayê jî wê şêvê Sererkan Hulusi Akar û fermandarên dî jî caliyên darbekara hatibûn rêhînkirin û her wiha bi Kobreyan jî êrişî bînaya mîtê jî hatibû kirin. Lê belê di heman devê de bersiv hat dayîn darbekaran karin bêjin. Belê wek me gotî wê şêva 15 tîrmihê darbekaran xwestin Tirkiye îşgal bikin. Lê belê bangewaziya Serok Recep Tayyip Erdoğan gel derket skaka û nehiştin Tirkiye werê îşgal kirin. Îro jî li 81 bajarên Tirkiye merasîmê werin li darxistin. Li Ankara'yê jî pêşî alîkarê Serokkomar Erdoğan Fuat Oktay wê bi malbatên şehîdan re 15 tîrmihê kulîlkan deyne ser birdariya şehîdên 15 tîrmihê û dû rejiyê ji wê derê derbasî meclîsê bê. Yê li wê derê jî kulîlka deyne ser birdariya şehîdên 15 tîrmihê yê li meclîsê dû rejiyê Fuat Oktay wê li meclîsê axaftinekê bike. Dora êvarê jî Serok Recep Tayyip Erdoğan wê li Stenbolê li navçeya Saraçhanê bangî gel bike. Nad saat 8:04 de nûçeyên sibê dawam dike temaşevanê jî îro ji ber ku serfiraziyeke ji bo welatê me hürriyeteke ji bo azadiyê belê em ê şehîdên xwe bi bîr bînin lê em bi wan serfirazin bi seya wan em rabûn ser piyan temaşevanê jî ji bo vê yekê
îro em ê bi mêvanên xwe re, bi girêdanên xwe re bernameyeke cuda bibîrbînin. Di vê roja cejnê de bistektin em ê çima bêjin, çima cejne, çima serfiraziye, lê pêşî ez mêvanên xwe dixwazim bidime naskirin. İrfan Kartal, parlamenterê AK Partiyê yê Wanê. Ez benî xêratin. Xwedê xêrê bide. Her hevî. û Medeni Sevinç, ben bir sen alîkarî rêveberê giştî, hûn jî xêratin. Serçava minnetdarım, teşekkür dikim. Spas xweş. Sağ olun. Vêga ez ben îzna ve hebe ji ber ku emrê vekiliyê me zêde pêşî xwe bi hürmetê. Vêga gelek kes vê yekî merak dike. Di pazdêtirmeyê de me gelek bername çêkirin. Xusûsiyeta min de jî ev heye. Ez dixwazim ji mêvanên xwe beriya kimlîka wan, mesela hûn vekîlin, hûn jî alîkarê rêveberî giştiye ben bir senê lê beriya her tiştî em welatiyên vî welatî ne. Yani bi şaxsê xwe ji bo pêşe roja wan. Wê şevê dema ku we vêyekê bihîst hûn li ku derê bin, hûn li ku derê bûn ez benî we çi kir? Ez dixwazim bi vê dest pê bikim. Wê rojê meha 15 da proja bazarê bû, em gund bûn. Em gundê Wanê gundê xwe bûn, Êrenî gundê Êrenî bû. Wexta dema em me xeber hilda me ew kir, em hatine şehir. Belê herîkî îdî televizyona, radyoya hemû Tirkiyeyê eva hereketa, hereketekî pir ciddiye bû. Pir ciddi bû. Eva derba, evana hareketana, eva serhildana, eva nebaşiyana şahsi min teze nedîtine berî jî min sala şêstî da 27 Mayıs'ê da jî me eva dît, me 12 Eylül'ü dît, 12 Mart'ı dît, 28 Şubat'ı me dîtiye. Em nexerîbî vî işîne. Birêz xertaniyan we çi xwe gelek darbe dîtine Me gelek darbe dîtine. Yani zaf ev beyanî me re nehat. Me got Türkiye'de ev îşana dibûn. Ev vesayata eske ev ki berê rabû bû. Fakat ev derbaya sivîl, ev derbaya teşvîqa sivîla teze tiştekî çêbû. Fakat Türkiye'de ez benî Türkiye'de Türkiye berê xwe daya Avrupayê, ne Afganistan'a, ne Suriye'ye, ne Pakistan'a, ne nevatdariyê da nîne bu demokrasiye, bu özgürlük da riyavê vekiriye, gelek sorunê xwe xelas kiriye. Ana gorê wê dîsa jî yê Türkiye hez nakin, ew dewletekî Türkiye'de tiştê nebaş derxin, ewana destê xwe dabûne berê jî gezî olayî jî heme provaka mîna wê bû. Ewana hemû vî işî da tecrübe dikin. Fakat liderekî îsa derkete pêşiya wana tüccara eva texmîn nekirin. Hatta saata wê jî hinekî pêş de hatibû. Türkiye belaka mezin xelas kirin. Saya serê liderê me Recep Tayyip Erdoğan. İnşallah jî îdî vir şunda jî îdî ev darbe dernekevne pêşiya me. Vêga we dema ku tabii tatil bû dîsa rojên bi viyavayî bû. Wên li gut bûn. Vêga temenê me ji ber ku em ciwantirin dolatçilî ne ve gelek darbe dîtine xwedî tecrübenin. Bi siyasetê de jî bi salan win dixebitin. Vêga dema we bihîst belê ji were xerîb nan lê dema ku ji weşanê em derketin ji TRT hûn zanin TRT jî dorpêç kiribûn, işgal kiribûn. Dema ji TRT derketim em jî ji ser ekranê dema lê nêrtin ji me re gotin Binalî Yıldırım Serokwezîrê wê heyamê derket got hin kes serî hildane lê belê komeke. Li cemin havalê min hebû cara wil me ji evdûre vê yekê pirsî li Tirkiye darbe çê dibin? Yani heyameke bi viyavê ku na em bêjin pêşe roja wê roniye. Em bêjin her tişt gel radibe bi hêsanî ji bo Kurdan. Mesela em ji ber TRT Kurdiyê de kanaleke bi viyavayê heye di nav vê de jî pêk problem tune. Li hemberî terorê gavên gelekî berbiçav tên avêtin pêvajoyek hatibû dest pê kirin. Her ve aliyê ekonomiyê, aliyê hürriyetê ve gavên ku hatin avêtin em şaş û metelman. Lê yani jiyên din cudattir bû newsa ev. Çima çünkü lê denir ki Türkiye pêş de çû. Em çav bikin veya başta bikin, em çav veya engellemişkin.
Türkiye her sahayda, ekonomide, siyasette de, özgürlüğe de beri ben ne kadar bu kelameke Kürdi peytey bakın ve şart yani. Beli. Na iro asimle hebu, inkar hebu, red hebu, ev politikana devam dikirin. İro ev hengi ev sala 2002 vali Recep Tayyip Erdoğan lideri me cesaret akun, ev kakun peşiye da eva mesela, eva soruna her yali da peşte ortaya rakırye. Tani iro ver şunda jiydi. Merra idi daha riyama vekiriye işiqe idi Avrupa'yı çi hebe iro vera kanunu ve yasayı ve çi hebe evna derketine katı demokrasi belki kemasi hebeci evna düz dikin robro düzdü ve daha ji baş ve vera niyeta baş lazıma eleştiriye baş lazıma merif gereki ve avayı da bike ama haberde bece ki çi beci ene meri hene عادت وانا چی بکی در جمع دوید تو دست خدا قایخانه چکی رون چکی بده دیساچتی وان ممنون نکی یعنی اوانا ما maalesef devraji tene evkirni dibine maşayı vana Emel serveji biştağına gerek suali min henin belya ve brez medeni sevinç win ve şeveji belku em bir binin disset belki de kerem أزورا ومأنقرة بو la Ankara'yı bu. إقامتنا أنقرة بو مدينة خدای تيارة صورتيات كن سر ملت را تشتكي نا عجايب دكن مدينة خدای تلفزيون دا قلتن قو هنا اسكرا پرگرتيا اسطنبولي پرگرتنا بشتوي ما برسي قو والله احتلال هيا و اسكر ديسا يونتمي را دست دادنا و چاقه هم رابون مالي خو ما ترک کرن ما بري خدا ميدان قزلای Dama ve biyist. ما بيست Yani jvereci acep nahat. tabii beşi acayip hat medeni teyare uç avdu ben para İstanbul'a hatta girtini Fatih Köprüsü hatta girtini medeni Xudayı ki tişteki acayibe yani zaten televizyon nişandı kız mego uçağı ilo roja valata idi artık bir işira gerekiyor emsari Xudayı'nın ortada yan valat yan mahmuş geherin çünkü mezanı bu plan mezene çünkü peşiye çağ vekilimi got askeri ihtilal çeydi bun millet kısmen jidigo ya askere jibona halkı xo jibona milleti xo buna düzena sistemi düzelmiş ve ev niyeti xo kerdikir. Fakat bir işi da benevi da dena Xudayı çağı bena fetoleti millet hamu rabu serpiya. Adım adım cadde sokak hamu tjimun esatma Kızılay tanka ussa araba pelixandı bun yani her tarafları hamu araba evkir bun. Millet ketibuz rüyada. Hene insanı mekkad ummuş ne dikir? Peşerin, karşıderin. Mesela insanı tipi olan, deseni olan, kıyafeti olan, uygun toplumu ne bun? Ona peşiyedir evin. Yani mirin, jivi milleti ra, tişteki usa kadim dahat ki, şehadet, şerefa şehadeti, şehidiye millet behiz dikir. Yani ez tahmin dikim ki belki bejin Çanakkale, harba Çanakkale'ci, Ankara'ya ukavi, İstiklal Harbici, Kaşı vi millet ra belki zeylettir millete temayül ki bu. Çünkü kahir ekseriyeti insan kete sokaka cadada. İşte emçune evka Cumhurbaşkanlığı, Saraya Cumhurbaşkanlığı da Medine Xudayı vara millet zaf kadime şehit ki buna. Hatta olsa gotun ki goseri şehida taramış ki ne çüye ser çatıya da. Yani müşahede ekir millet kat ne diseni deri partiye millet topu ondan sonra kısmeki üçü hava alanı yani çadebijin kıyamet haşır usa halk geleme usa bu candan yürekten çadebijin Türkiye rabu serpiya mego ki artık eva kıyamavi milleti de çebe değil ki fetu dünya rabevi milletini kare elhamdülillah Kıyamek. aynen kıyam bu Kıyam. evet kıyam bu ve kıyamet da ji halkime fark nakısta ortada yani kesinlikle millet rabu serpiya tabiri caizse Türkiye'de bizim vira bismillah veya cada bu sokaka bu ve gotkin illah azadi illah hürriyete Türkiye demokrasiye Türkiye illa ev halka bir milleti rabi toplumu rasadeke emji naveda bun dere genel kurmay emçağı derbaz bun teyara bomba kirin
4-5 hev insan peşiya me paramparça bu. Min ne insaneki de dit ne of veya hatme kuştini ne dit. Sanki millet çadı şu davati olsa samimi olarak karşı ve zulmü ve haksızlığı ve derbeci zihniyeti artık rabu serpiyada. Olsa kanaat kim ki ilo şunda tüm millet, tüm devleti de hain veya insanın yuvarlanmış ve ne yapıyor bin çana ve orduya da olsa şey bu artık eva işe diti be cesaret tabi mümkün niyetine be. Elhamdülillah çok şükür eva halkı-i Müslüman ji beratiyera, ji alikariyera, ji peşikeşiyera, ji özgürlüğera susamış bu. Ve elhamdülillah zaten şef nivi şevi şunda empayay zivri ev ki bu meddene o millet tank desteği asker standına kat nizane ji tankçıya tanka da ajotun emketin nava şehirde. Onunla beraber bayrağı Türkiye ve tabiri caizse işaret-i azadiye millet hamu serkar bu. Tabi İstanbul'u, Malatya'yı, tuzani yekşici gidini evkikederi bu. Marmaris'e civana teşebbüs kür. Fakat elhamdülillah millet zaferi khud zu kısa çok menzileke kurta. Namakun rabun Serpiya tabi paytaxt Ankara. Evet. Disseri de jiberku hemu erk hükümet livedriye, vezirti livedriyenin و her vaha parlamento livedriye hintişt xwestin lê İstanbulê jî serî hildanek tabi ya balkêş ew bû pir hatibûn girtin livedrê ew jet nêz ve difiriyan na Abdullah Koçal hazır e Abdullah Koçal li İstanbulê ez dibêm li bendamê ye Abdullah Koçal بله ایسا امنیتی هری کریتیکن لاستانبول لسر پرا شهیدانن جهه کو شوا دربه گلا تانکه لیکت امنوی دورنه آن حال و داره بیرداری شهیدان هیه امجل بیرداری شهیدان و شنا خودکن وسبه نا شوا دربه کارن خواست پیشی و داره زفت بکن پر دست بکن ساعت جدها شون دا هاتن کتن و داره خواستن ری بگرن و ملت آستنگ بکن لی پشتی کو ملت بخوا حسیا ملت رابوس سرخوا جوه داره تسلیم بون و وسط در دست شون و شوه چی قومیان بحثا بکش تماشاگرین مرا ساعت 10:30 شوه آویت انسر اولوسه ترتا اولوسه جی دویم به بیژن ساعت 11 شوه و شون در بکران دور بالا فرگه گرت و پشت رجی ساعت 11 شوه 22 دقیقه در واسطه بین کلوبا مودای ده کلوبا اسکریه ده فرماندارن لوی داره در دست گرن و رواندن پشت روی 12 چهرک مابو لتقسیم دور لبرداریه گرتن اولوی داره 39 ولاتی بریندار بون 39 ولاتی اینکو لدیجی دربه لبر خوددان پشتی ساعت نیوه شوه شونده چارک دبوری لبر امنیت استانبول آلوزیه دست بکر دور لوی داره گرتن او پفشون دست بکر ل 24 دقیقه در بسته بین 12 شوه سر و کمر اردوغان درکت وشانا CNN ترکیه اولوی داره در گوت حوجه کو ملت لبر خواب بده او ملت دعوت کرد قادان بالافرگه هان جین کو خطره لی هیا پشتی ویج خور روش گوهری ملت هرکی ملت داکت کلانان و روشا حولا دربه گوهری 12:25 دقیقه دبورین لاقصرای تانک هاتن میدان تانک هاتن قاده بر اسکرگه او ساعت 1 شوه شونده ساعت 1:43 دقیقه دبورین لحربیه رادیو TRT آنگوان بیجن کامپیسا و یا حربیه در بکران آویت سر و درجه او درجه گرد و دیسا لباشاق شهری 1:45 دقیقه دبورین لبر لشکرگه آلوزیه دست بکر ساعت 2:53 دقیقه در باست بون جی تانکن در بکران برای خدا پرا اون قپانه لوی داره ملت ریل بروانگرد نهشت او بمشن پشتی و شهرداری باجار مزین یا استانبول جی 2:54 دقیقه در باست بون لوی درجه آلوزیه دست بکر و به بیراوه پروفسور کی لوی داره پروفسور وارانق لوی داره جان خوش دستا او بود جانگوری بود شهید دوی آلوزیا لبر شهرداری ده 2:57 دقیقه در باستوبن او لبر اوفیس سرک وزیری پشون دست بکر ساعت 3 شب شونده 3 را چاریک دبوری لبر تلقوم در بکر کام بون او کتن هندر پشتی ساعت 3 را 20 دقیقه در باستوبن بالافرا سرک کمار اردوغان گیش استانبول او پیابو او گیش ناو ملت ساعت 25 دقیقه در واسطه بون در بکران خواست ریل بر مدیای بگرن و کتن روزنامه حریت دوره ساعت 4 دقیقه در واسطه بو گشتن دیجی ترکیه و جبوک و وشان
بدن سکناندن لوی داره اف جهازمه داره سابوته کردن پشت قراقولا چنگل که ساعت 50 را 42 دقیقه درباست بون بر به دست سبه لوی داره پفچون دست بکر پلیس و اسکر نبیجنن در بکار پفچون و دوور ساعت 42 دقیقه دوبارین لوی داره لسر پرا شهیدان یانها اسکرین در بکار یان جنبیجن در بکار رادست بون در بکار تسلیم بون و به وی آوی او هول پوچ بو تکچو استانبول 99 کس و شوه شهید کتنیسا abi hain bedir yani şeytan alıp ya bu darbeci idam ki namı merni ama hatta darbeyin darbe diken Tabii diveteri de tamaşavar neşa me hindimen parvekirin. Abdullah Koçal dama je İstanbul'e ragahan lüvedri yekşi bombardımana meclisi. Ciberku lecem min meyvan kimen siyaset medare ve meclisi bres İrfan Kartal jüve bıpırsım. Meclis çavate bombardıman kirin. Meclis yani ciki en başta yani çağatı aklı meclis vakta merim meclis dibece temsiliyata millet uraheye ne devlet ve gavi xuyi devleti millete esas avaji meclisa millete yani yani ve bu borun Bres Kartal ve gadı meclise de gelek parti henin beli önce AK Parti'ye yekidince CHP'ye yenidince İyi Parti yekce HDP yekidince M5 zaferi cuda her gel ve temsil diken olsa aslında yani ya balkeş eve hişmendiye keçava edamak ve emve fikrin ve kevinde bejin ya gel ve de temsil kirin yani hişmendiye keçava aklı keçava bu sadık ya az beni evci bomba habitine tam oda reise Seruki Meclisi? Seruki Meclisi aravi ama ber oda vedarli. Evciye ku beryaname vega desefeyanda tamaşavan necaciye vundibinin ava o ber oda reise. Hedef ev biye. Oda biye rast kere ne havitine zane bu ne? Yani ha ava bomba havitine ne hatine ora betuni ava havitine kalbi millet. Çünkü temsilciye millet urana az iro ura tani seri şahsi ura ne urama az temsilci millet az şandım ura az vekilkiye vidikim ev bomba havitine vanji sabu millete zaten derdi vanaji ne millet bu bira millet şehre yeter ki bira ama em her ne gaya khun em ve Türkiye'de çıka zararı bidin em çıkası iktidarı ve evkihilne desteği khun peyve kertibun derdi vana ne meclis bu ne kuş gelle kuştun ciha bu ama hain FETÖ iro rojeke teybete da emvira belki amaca khun gaya khun nikarın çıkası bejin hindike em çıkası bejin hindike Türkiye'de gelle ki darbeke pirmezin hatta na dünya Türkiye'de çıka darbe bu ne hamu kesi de millet dernek ya ekip. Beri vakta Menderes da ji, vakta Süleyman Demirel da ji derbet bun. Tu derbe millet ne katibu sokağı, ne katibu evka. Millet dikişiyor malakun hemu vrada. Fakat ve hareketi da ve roje da millet teklifa derimet Recep Tayyip Erdoğan ev cesaret hilda ki derketne sokağı pır başarı ki evşi heldana da serikun. Tabii de serokatiya Reisi Cumhur Erdoğan gel derket beryana hendimen henin berya ve yani berya hükümeta AK Parti'ye darbeyindin de dama darbekar ev postalin xwe nişan didan üniformayên xwe nişan didan ew Reisi Cumhur an jî Serokvezîr li malê tenê televizyonê sêrdikir dîmen hê jî henin. Ew bi xwe jî tiştek nedigotin gel jê li mal bû. Lê belê vê neqlê hatta darbekar hin em bêjin wan mesajên wan de ji ser ekranê TRT Kurdiyê jî me parvekirin. Dibêje gelê Tirkiye ditirse dema ku tankan bibîne wê der xwe bavije malê lê belê fotoğrafeke binêrin ev ciwanê me xwe çawa avêtiye ber tankê yani nefsa semboleke ew tank
ajotiye xwedî savêtiye ber nizam jî min nîşan dide belê binêrin ev fotoğraf vêga birêz İrfan Kartal bi serokatiyê ve çawa ew gel rabû ser piyan binêrin di ber wê tankê de ciwanê me çawa xwe avêtin û her wiha li hemberî wan sekinîn vê yekê nîşan dide. Tabii piştî vê hin het tiştenin birêz medenî sevinç. Mesela gel derket dest bi nobedê kirin. Gotin heta yek ji wan jî dibe ku mesela em bêjin komek be tiştekî din jî pêk were vakıf, dernek, setaka di wê heyamê de çawa tevgeriyan li gorî we roleke baş girtin anna. Niha Sayın Vekilê min zav tiştê baş gotin. Millet çaxê televizyonê de handa Firat Cumhur Reisê Merakete irtibatê Cumhurbaşkanı talimat da millet da got beyabın hürriyet da xo azadiye xo ra sahip derin Vekilê mirin jêra teşbîtanî millet tamamen emir hilda. Yê pêşiyê selam ran durmuştu. Hûn hatine ser çavara hatine. Yani ruhê qiyamê cem wan tune bû. Yadinê jî te bes kir STK zaten çaxê eva olaya bû serokê Memursenê Elî Yalçın hatta sokakê ilan kir got bütün insanê me bütün üyê me peyayê sokakê bin eva îro roja welat e. Ev jî birêz sevinç ev jî balkêş e binêrin. Evet. Darbeyên din de yani vêga sentrom hûn zanin. Evet. Wezareta Parastinê Amerîkayê wê rojê ew rotaya balafiran nîşan dide ji vê dirê jî min parve kir wana. Min got binêrin pişta wan kî henin? Sentrom parve dike. Lê tiştê ku ew bixwe jî ji generalekî wê derê ku bas dojî min qala wî kir teqawît bûye got belê me destek da îtiraf kirin. Lê tiştekî balkêş weke gotina we STK der birêz Alî Bey derdikeve dibêje îro roj roja qiyamê ye hûn dibêjin. Evet. Parlamenter ji mirinê natirsin diçine meydanan. Wên belê yani ben bir sen rêveberê giştî alîkarê wê derê yani yek ji canê xwe jî titirse win natirsin belê xwe didina Qizilayê. Mala derdikevine camiyan xutbeyan didin salayan dixwînin. Yani hişmendiyeke çawa hev dûre wisa meşiya? Niha pêşiyê min jêra got vî milletî gelê me go pişt vî îşî da te ça bes kir Amerika, İngiliz veya yedinî hemû hene. Eva istikbala sadece Türkiye nîne. İstikbala ümmetê ye daha pêş de jî istikbala insanlığı ye. Çünkü Orta Doğu'yu da eğer Türkiye bikeve bütün zaten dünyayla ona hakimin. Fakat vi milleti eva zavrın zanı bu derkete meydana ve meydana da jî karşılığı da elhamdülillah ki zafer hat. Meheki nöbet girt. Sendika olarak, STK olarak hatta roja tamamen millet emin bu. Serok reisi got eme da Cumhur reisi got artık tamamen baş ev milleta sekini. Demek ki liderlik zav önemliye. Vekilimiz Cerrah Baskir go eva zafera, eva mücadele bi itibara reisi cumhur ve millet vecivira güvenmişti bu. Cerrah alikari kirin ve millet haftev mesela xora sahip derket. Ez tahmin nakim dünyayı da milleteki, xavmeki, geleki, notani gele Türkiye ve mücadeleyi de kısa sürede, zaf zamaneki teng da eva işa muzaffer bun, zafer kirin. Eva ji dünyayı dersek de eva milleti me xalqi ki necibe ve roja ve hat seri xudayne meydanı kat mirini natırsa. Mirin şehadet zaten ji boy Müslümana şerefe. Elhamdülillah düsüt penci, düsüt çilne şehid emet çebu. Be hazara birindar emet çebu. Ve çi digotun millet çi digo? Bavi, diyavi, xuşkavi digo elhamdülillah mxuye şehidin. Çağı eva olaya çebur kahraman kazanı em çun pişti ve şehid evi, birindar evi mesed kirin. Apeki 8 sali digo em çune meydanı da. Wana keyfi agule berdaneme da careki digo eva nemiriye caken ne berdaneme da. Evana zari kibun, halqi kibun, milleti kibun, geli kibun. Evana ev isyana jikirin, geli mebun. Fakat kafe wan şuştin. İhanet era alikar kirin.
Çağı ihaleti ra alikar kirin, evana insana çabuna aynı canavara, halkı mela, milleti mera, tuzani eva zulma kirin. Fakat tiştek bir kirin, tiştek bir kirin, eva milleta seri khud danayne. Vekilim zav tiştekirin, got, zav yerinde kelime ke baş got, got ki seroki dini, reisi dini, mezini dini, çağı eva tişadı bu seri khud datinin, got hatın tamamen teslimi vana. Fakat serok Recep Tayyip Erdoğan tam zdevi got ne halkı khu gubratı met kujin bera kujin Rabne serpiya. Tabii yani ekibeke ku jehezin Tayyipet o askeran dişinin Marmaris'e polisin ve derede kevine mücadele ve got ya kahraman kazanıcı kuvun dişinutten Beryana Hacı lehemberi gel ne be Arap ne be Türk ne be Kürt hemu behevdur rabun piyan teni ne başarılmasın juvan yekşi jeheremame tev behevdur nöbet edigirtin gelo le Diyarbakır hazire Abdülbaki Diyarbakır ji ve şeve li serpiya bu Zana Karak muhabiri TRT Kurdiye ji ve dereye Zana Karak İsa Yılmaz diser havla darbe ede 6 saldır bas bu bazı tilmaha 2016 tabi duve havla darbe ede dinav hezen amkan bejin artış ede hezen darbakar javun hezen FETÖ javun jaliye FETÖ ve dahatın ve birin li Diyarbakır'cı tevgerdariye kem karın bejin mezne bu laura baragaha leşkeri ya haştem yani 8. ana jet üstü li Diyarbakır'ya bu her vahal ve derece kem karın bejin Darbakara dixwast ve derece kontrol bike û biriya vê baregehê biriya ew balafirên şeriyê F16 jî vê welatî dagir bike îradeya vê milletê bişkine û em karin bêjin meclisê jî heta tê gotin ki hin balafirên ji Diyarbakir ji dabûne berêxwedanin meclisê berêxwedanin genelkurmaya ki li Ankarayê tabi duê şevê ne tenê em bêjin darbekar li serpiyabûn millet jî derket kuçe kulana derketin meydana û neheştin ew darbeya wan tê bi ser bikeve û têk çûn yek ji wê şahîdê wê şevê jî Ömer Efsane serokê Waqfa Diyanetsenê ew jî li Diyarbakirê bû ew û STK'yên Diyarbakirê em karin bêjin ev darbe ev hewlakê li vê derê diçû hinekî siz kirin ev jê bi pirsên kelo di wê şevê de haya wan çawace çêbû darbekara xwest li vir çi bike di wê şevê de li Diyarbakirê çabû bira ew bêje û bi xêratin bernameya me navxêr dabin bernamekî baş dixwazim inşallah. İnşallah wekî tê zanîn 6 saldir bas bû ser hewla darbeyê de başa ku bi ser neket wê şevê hûn jî li Diyarbakirê bûn hûn û hevalê xwe em bêjin STK'yên dinê saziyên sivîl bû haya we çawa ji darbeyê çêbû û we li Diyarbakirê em bêjin we tiştekî çawa şopand. Wî şeva saetan me nehû nîvan da ez û mele Yahya Öger em bi hev rabûn li televizyonê medî kopriya uçarnavî Boğaziçi Köprüsü bû ana kopriya şehîda hatiye qefilandinê û hereket ki mezin heye melay hej min pirsî got ya çi ye min got wela darbe dibe Kenya got ya vî memleketê de çawa darbe dibe wexta darbe artık darbe wexta wî derbas min got ne qismekî herhal asker dixwazin ki li vî memleketê de darbekî mezin çêkin ev hareketa ev ya cî de em derketin derbe em çûn hêla walliğê tişkîttinê em derketin ber askeriyê tişkîttinê min got wela her halde ev tişta tiştê hava û jandarmayê ne ji bona wî em derkevin herin ber jandarma hêla çi ye çi dibe wî şeklê em hereket dikin em ji malê derketin û qismkî hereket heye yani tiştekî xwanê dike ama li ortayê da tiştekî tune dora em derbas bûn çûn ber AK Parti'ye hevalî min Alaaddin Parlak li ber Parti'ye bu em çûn bavî me got çi ye got wela hereket ki mîna darbe xwanê dike ama hîna tiştekî tam belînin ev tişta saat hema 10 û nîva da em lê wê bûn û kes tune bû me xeber da tevê saziyên sivîl me got berin evê bişinin mesaja bişinin hevalê xwe bira ew bira tev top bin evê ki me bikanî bûn em telefonê wan bikin me telefonê wan teviya kir ew hevalena elhamdülillah nav saatkî da qandî 5000 heb însan li Diyarbakirê de ber AK Parti'ye de top bûn û ev îşa şermizar kirin yani gotin ki em vî îşî naxwestin tabii vî deqîqê da
Semih Terzi ji Silopiyê tê Diyarbekirê ji Diyarbekirê derbas ve dere genel qurbanê arawan da ser Ömer Halis Demir û arawî da ew kî mazin derdikeve Ömer Halis Demir wî dikuje ew hevalê wî zî Ömer Halis Demir şehîd dikin û dûra ew belafirin askerî ji Diyarbekirê radibin derin hem li meclisê dixin û hem derin genel qurmayê hem Gölcük'e da li evê dixin özel harekatçıya dixin yani tiştekî per mezin ama Diyarbekirê da zî ji karşıya vî îşîna per ew kî mezin çêbû em tev li derve bûn û xelkekî li derve zî bûn tiştekî destekekî per mezin didan me ki bi arabê xwe derbas bû ki bi rêda derbas bû hem araba xwe sekinand û diket navî xelqî û ev îşa şermizar dikir tiştekî per xweş bû belkî wî şeva asker li Diyarbekirê derketene derve ya zî polis tişkîk bikirana ev olay mezin belkî li Diyarbekirê da zî bibana ama elhamdülillah li nav Diyarbekirê de per meselê mezin derneketin û kısım ki asker û polîsî zaten li hêla demokrasî û adaletê da sekinî ji bo navî پرسر کرا که پر مزن دیاربکر در نکت ویشوی. سیاست که چاو مثلا گاوا و بیست که وقت دربه که حول کتی کرن ون ام بجونو حواله خو ون دکتن میدانا دکتن کوچه حسی که اون حسی که یعنی فکر که چاو دکتن یا فکر او مگو کی ام نخوازن که لوی مملکتی دربه کی به اولوی حرم ادی جی کی پر مهمه جی کی پر گرینگه çünkü tişteki leva be ev bekşinin جی کی dene yani zaten kısım ki insanın ne baş tıxwazin ki leve bratış ki be o devlet o insan varın karşıya hevdu jibonawi me xwast ki bratıştaki ne be o eğer asker derdi ki ve dervezi ev askere biralci xuda bisekine ya mesela vaqt gaz malayah yam derketin قام شركم قام برهم با جاندارمي أمي عربة خو بشوتينن أنا ظن 10 دقيقة 15 دقيقة زي ببا أبي بيا جوان را ببا أنجل كي عسكر أبي جاوي درنا كيف شو قرار حقو درنا كيف الحمد لله جاب نكر ما تشكي ميناوي نكر أما وين قرار لك ما ذهبوا أبي كوي شبيهات درفة أجر تشتكي ببانا بالزيداوي أبي وين حركات بكرانا يعني أبي عربة خو بابتنا أورتي أبي جاني خو بابتنا أورتي إلا وبيقولوا ki في memleketi de demokrasi ve adalet bir alpey bilmine. Zor spas manata ve Ömer Efsen Seloki Vakfa Diyansını. Tabi 25. Hafiziyetin kanun bejin şehit eme her vaj 2000 ziyeti gazi emeye. Jibona vanji tabi bernameye ke teru tücel Diyarbakır jeyet fazla ki bahsa bernameye Diyarbakır çuvalkerin saat daha da sadana goren şehidan ve çebive her va saat 11:45 atıcı نميجا إني ودعايا ختمة شريف ديسا جبو شهيدان تيخوندن ساعد 15 ودهاده سردانا غورن وقت زين دحب شهيدين دياربكر جاني يك جي لأنقرة يلقول باشيه يك جي لسر برا بوغازي تشي الاسطنبولي جاني خوجا صابون جبونا وانجي ديسا برنامج بيرانية الدارخسن دياربكر ساعد شازة ساعد 3 ودهاده دچن دجلي وساعد 4 ودهاده جي دچن ارغانيه فردو شهيدمه يك ارغانيه جي لدجلي ديسا ساعد 18 جي ذكرنا پیشنگاه فوتوغرافن پازترمه دو شوده لکیجان باجری چبو همو فوتوغرافان ایواره کشکش کردن ساعت 8 نیفاده جی مشا بیرانی یه جبر جاکچه حتی مزگفتا قشون یه جی کی دروکی ایو درجی وکم میتینگ ایواره لدرخستن لبر میدانا قشون یه هر ساعت 00:03 دجی دیسا سلای واره خوندن و بیاوی برنامه پازترمه اول دیاربکر جی بدای به Tamaşavan Neja, İro roja serkeftini, roja serfraziye, İro pazde tirmehi. Bernameye ke cuda nuçen sebede embe hevdurenin. Jiberku ev temaye bi taybeti gelemperi li ser ve eze mesajancı buxuyinim. Hin mesajın ku ve şandine. Binerin Cemalu Fatma çifti gotiye, Jeliyona Fransa'yı. Hayırlı sabahlar. Vatanımızın bu şekilde kurtarılması bizim için
Fransızlara karşı en büyük zaferdir. Onlar bunu okuyor. Dibêjin Cemal ve Fatma çifti. Dîsa ji İranê rojbaş beyanîbaş serkeftin gotiye. Walatiyên me yên ku ji İranê me seyr dikin siba we bi xêr be. Dîsa rojbaş İsa Yılmaz. Em gelekî te hez dikin navê min Zeynep roja serbilindiyê bere pîroz be. Em te seyr dikin dibêje. Dîsa yazmayı iyi beceremiyorum. Hiç sorun değil. 15 Temmuz'da şehit olan ve bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum Nivisan diye. Dün olduğu gibi bugün de yarın da vatan ve bayrak için canımızı seve seve vereceğiz. Devam ediyor. Siverek'ten Sarıören köyünden Bekir İlkey Bey. Hayırlı sabahlar. Teşekkür ediyorum. Hiçbir sorun yok. Yazmayı ben okuyabilirsem sorun yok. Ve devam edelim. Mesaj kedavi. Bele îro roja serkeftinê dibêje keke Faruk ji İstanbolê em derketin em ê dîsa derkevin. Mesajên ve devam dikin lê mêvanê xwe ez ê berê xwe bidim. Vêga Bilês İrfan Kartal. Çil sal ev sazî ev çete di nav welatda saz bûbû. Gelek saziyan de, wezaretan de, serokatiyan de. Ya balkêş ev e piştî wê êdî tasfiya wan dest pê kir. Doz hatin vekirin, mahkemeyên wan dest pê kirin. Ji wê roja heta niha ki pêvajoyeke gelekî zahmet te. Ji ber ku wek em bêjin wan heşheş jîna di nav dewletê de saz bûbûn. Win çawa dibênin ji wê roja heta niha tiştê ku we xwest pêk hat an na. Tiştê em dixwastin pêk hatiye şükür. Gerek vê rojê re jî şükra xwe bikin. Şehîdê xwe rahma Xwedê lê ben. Nava vî îşî da min hêçka jî got ez 10 saliya xwe da nava vî îşî da me. Wexta ez 10 salî bûm sala 6 îhtilalê da Swê eskerê min ê derî xistin. Min şû derî vekir got Abdulbarî bavê te mala min got erê. Destê bavê min kelepçe kirin, cemsê kirin. Ve eva ev kiriye. Darbeya şestan de? Belê. Heta niha jî eva devam dikin Türkiye'de. Fakat îro îdê em dibêjin ki îdê ev îşana, ev xayînana, ev evkana, îdî evkê wan nema zamanê wan, emrê wan îdî bihorî bûn. İdî çûn. Türkiye jî gelek tişt kirine şükür elhamdülillah. Gerek yaliye demokrasiye da, gerek yaliye özgürlüğe da îdî xun per işiqayiye nemîne tarih. Pişta xwe daya tariye riya baş diçe ew piskîvêtê sorunê gele mezin jî hel dike, hel kiriye. Wexta beriv sorunê xwe hel dike, merîbe jî devlet be jî daha kuvvet dibe, daha güçlü dibe. İro Türkiye dünyayı da berê digotin riya dünyaya hemû Roma'yı diçe. Niha riya dünyaya hemû Türkiye'de diçin. Çima Türkiye van 6 sala gerek dış politika xuda, gerek iç politika xuda gele mesafe hildaye. İro Türkiye yaliye ekonomi da jî, her yaliye da jî orta salekî da 2 sala da îdî gaza xwin heta niha em dibên dişa bağımlı. Dişa bağımlıya wê îdî robro hem ekonomi hem daha bağımsızlığı da pêş da diçe, rê hildi de. Wexta wana diçe sorunê xwe jî çözmüştike. Niha îdî Türkiye'de kesî îna nedikir ki berê ben nikaribû kurmancî kilamê xwe bigotana, bi xeberdana. İro TRT Kurdî heta Swê mera kurmancî hîmî vedike. Em kurmancî gelekî TRT Kurdîyê hîm dibin. Em we teşekkür dikin, spas dikin. Bo wê avayê gerek em jî îdî pêşiya xwe binirin. Em îdî van tehlike, van pêşiya xwe da van tehlike bibînin, riya xwe daha baş bikin. Birliğe xwe, beraberliğe xwe daha pêş da bibin. Ve daha jî baş be. Heke ve daha jî baş be. Ku do dinûçeyên sibê de di manşetan de em bêjin seroketî müdafeyê Pentagonê teqawît bû. Li wê dirê jê re sual kirine tiştên ku ve tarî devletên dirine alaqedar dibe vekiriye naga derbarê darbê de got belê me destek da.
Vegale devleteke mazına Türkiye gerek tekliyen xoşi bir domine pevajoye ke zahmetli peşiya Türkiye bu peşiya ve bu tabi vega hem devlet disa bu xwazin lehemberi ve geleki çava bibinin ligori ve mesela beli 15 Temmuz'e ev jî ceribandin dîtin ku gel rabu serpiyan ev gel dama tişteki wusa dîsa ligorî ve tişteki wusa wê li Tirkiye pêk were anna. İdi çû. İdi ev çû idi. Gele tecrübe kirin. Perva ve gezi olayları jî tişteki sabû. Cê başka da Kobanî jî perwak bû. Hendek olayı jî we wan dera sabû. Em nava wan da bûn me robro didîtin evana. Me çi qasî digotin ki ya eva hem Türkiye ra hem Kurmanca ra xêra wê tune tiştekî beyhude ye. Tu îna bike ev jî dîsa projeya FETÖ bû. Dîsa ewa jî FETÖ, derîn NATO, derîn FETÖ çi gotin hebû dana gotinê. Siyasi partiye siyasî jî tesîr dikirin, millet jî tesîr dikirin. İro nava millet da jî îdî derîn NATO, derîn FETÖ îdî millet aqlê xwe hareket dike. İdî çi divîne wana gişka îdî dijbêre daha riya xwe baş dibîne. Çünkü îdî me pişta xwe em ne Sûriye em ne Afganistan'ın em ne Pakistan'ın Türkiye îro devleteke peştahatiye, güçlüye, kuvvetliye çima sorunê xwe hal kiriye. Ekonomî jî, siyasî jî, avê gavê ene bahatî hebe. Em jî dibê bahatî heye. Ama evayê çawa çêbe dîsa jî hikûmeta me, dîsa jî devletê me robro jî dûz dike. Hem asgarî ücreta wê, hem heyeta wê, hem gişka jî soruna gişka zane Türkiye'de eva îşana lîdera dibin. îro jî parlamentoda özel taybetîke civanî heye. Em ê herin seva dîsa vê 15 Temmuzê em ê wera meclisê da jî wê her ro bibiranînek ve pêk were. Peki vega de dîrokê êdî ev roj wê werin nivîsandin. Wê werin nivîsandin. Ji wan yek jî nobet bû. We jî da dest pê kirin. Wîn jî li meydanan bûn. Hinekî wan rojan qala wan rojan bikin ez benî. Niha te çago roja serfirazî roja millet hemû rabû serpiya hamdê Xwedê ra çok şükür me got vekîlê min jerin deyinmiş bû. Temamen ewa çaxê bertaraf bû jî millet îtibara xelkê xwe, îtibara milletê xwe, îtibara dewleta xwe pêş kirt. Meydana nobet kirt. Got ki xuyê vê dewletê em ên welatiyê me ye gel meydanê ye. Ewa setekayê Türkiye hemû zeb duyarlî bûn. Ez gelê me ra jî, setekayê me ra jî hemû minnetdarim. Serfîraziya me hemûşka me tev kir. îro jî tiştekî wisa teşebbüsa wî zaten mümkün nîne çênabe. Çünkü dersa xwe standin. Fakat her an, her dakika, her saniye jî em hazırın ki gel olarak, millet olarak em jî têda em vê îşî ra şehadetê ra em millete susamış biye. Yeter ki istikametê xwe bizan be, beşîkeşê xwe bizan be, kêyekê vê îşî dike. Niha vekîlê mirin değinmiş bu. FETÖ sadece Türkiye iç karışıklık hêvî tune. Welatê me özellikle bölgeme Doğu ve Güneydoğu'yu da jî fitna wî işê terorê da jî tespit çêbûn ki ewa jî destê wan dinê ra teve ye. Weke misal ji ber ku bernameyê me çêkir roja dudiyan me Ömer Halis Demir nas nedikir ez benî. Evet. Me ji derneka Asubayiyan mêvanek wergirtibûn hevalê me çêkerê me gazî wî kiribûn. Got yek şehit bûye Ömer Halis Demir. Me got kî ye? Got hareketeke hêzên taybet özel harekat. Semî derjî beryana had dibêje mesela wê rojê derdikeve. Qahramanbûna wî li Sûrî ji ber ku Tirkiye li hemberî Daişê hingavan nîşan bidin Semîh Dersî ketiye tiştên reş wê rojê qala wê kir. Di nav PKK de zilaman şandiye, agahiyan daye. Hêdî nîşanda. Piştî wêna tabii li hemberî terorê gavên gelekî berbiçav û erenî hatin avêtin. Yani nişan de ki bi kîre lîstiye newsa. Tamamen derkete ortê natu çabast ki mesela welat yekî tehdit distan ew dikirin
Diçu uçağı eva paralel devlet yapısı hem de bizim paralel. Evan FETÖ'cü o polis emniyet etti da diçun o millet şikayet akut kir wan dinle ra haber da gut ki falan kes has şikayet kir peşya melik riyavi digirtin gut dest tiştekat emin nişan ettin. Memleket ya terk dikir yan çoluk çocuğu xud terk dikir yani çoluk çocuğu var esir rehin da. Vekil emrin zana em evana hamu mebdit. Eva FETÖ Usa şebeke ke usa Amerika örgütlenmiş gibi bu ki eva aklevan jine bu. Eva aklevanı mezin, babevanı mezin dugo tekrar Osmanlı'ya rava serpiya. Tekrar milleti biz vara kimliga xoda. Tekrar milleti dava xora, doza xora, doza milleti xora vara aliki. Barış çebe, sulh çebe, biratiye çebe em çabikin ki evi bertaraf kin. Ama hamd xudera irada millet İzana millet, idraka millet hamu bertaraf kir. Çok şükür. Naci, çabaskir, iroji, söbeji, düsbeji, eva hatta ev ruhban bedena da be. Ev millete kesinlikle teslim nabe. Tabii ki çavvekilimin değinmiş bu ser Türkiye oyun devam dikin. İşte ekonomiyi, işte başkanı Amerika'yı kelime kut ki emi metodaki başka Türkiye helçinin. Çünkü dena xodan ki bu xune, bu isyanı, bu tabiri caizse ihtilala eva milleta ser danayne. İşte o çağı çi gotun? Go emi oyunu başka bikin. Fakat izna xode ev milleta van oyunacı bertaraf ke ve ev sıkıntıya ekonomiye da ji, bahatiye da ji ev devlet eme inşallah çarek bibine gele mey van sıkıntıya ji atlatmış ke. Hayat be sıkıntı nabe. Sıkıntısız tabii ki em hamuji bir etkilenmişti ben. Fakat devlet ama çavakilimi got vantıştarajı çözümü öğretmişti ki. Mesela maaşı memura, maaşı emekliye, maaşı fakira 4 milyon aile aracı go emedisa yardım bikin. Eva çiye? Eva sıkıntı demek devlet zane. Em hamuş ki tef fedakariye bikin ki milletime tamamen deri renayı. Tamamen sıkıntı here. Çünkü sıkıntıya mezin çap 15 Temmuz'da evmelete rabu serpiyada bertaraf kir. İnşallah izna Xudi izna Rabbi alemi katiyetle evana muvaffak nabin. Belli. Vega gelen peri bajar rabu bun serpiyan jivan bajaran yekşi Malatya'ya gelo Malatya havali hazırın Abdülbaki. Le Malatya'ya Ahmet Yokuş lüve dereye. Nausa Ahmet Yokuş. Rojbaş İsa Yılmaz birasti dişeva pazitır meheda jixayn İstanbul و Ankara em dikarin bejin bajarın heri kritik malate bu lewra teröristin FETÖ demako teşebbüse darbe kirin le fermandariya artışa duyemin o yekitiya altı o fermandariya jeta haft emi ji tevgerdariye ki avarte hebu فرماندار ارتش بر دویمین ارگان حدود آدم حدودی ساعت 11 دا در باس مقام خبو دما کو اف حرکتی هبو لباجیر والی بری ملتی مصطفی توپراق جبو کو آگاهی بسینه چو فرمانداری دویم ارتش دویمین لبله در بیکارن فتوی لنظامی çek vali kişandı ne heştin ko vali bir keve hendir. Pişti ko edi ko aşkere bu ko teröristin FETÖ ko duxozun darbe bikin. Bajer seri de bajer Malatya ve hareme 4-5 bikin dagir bikin. Ev dem velatiyen Malatya'yı bu polis ara peşi dora fermandarı artışa duyemin 4-5 girin o ne heştin ko teröristin FETÖ'yü bir tanka derkevin derva. Hatta ni saat سی شوی مذاکره هات کردن لبله تروریستین کوچ فتوی تعلیمات دیگرتن جلی لشکری لوان بود تسلیم نبود پیشتاجی نیوی شوی اپراسیون دست بکر لمخابن وان تروریستین کو چکین دولت جلی لشکری لوان بود بگلا بری ولاتیاندان و خورتکی بناوی انسکل او شف بریندار بو نه بتنه لفرمانداری ارتش دوامین لدی بارگین لشکری دنیجی hareketi bu yekşi disajı yekitiya
altay bu kuji kışta altay jî serê sibê saet nehu nîvanda di tank di wesayetê zebete derketimu ji bo ku piştgirî bidin darbekaran polîsan wesayetekî leşkerî qefaltê nehiştin ku bikeve nava bajêr lêberê teröristekî FETÖ'yê dîsa vê zepeteyê kir nava bajêr gula berî polîs û welatiyan da lêbelê qehremanên Malatê xelkên bi xîret dora vê zepetê yani wesayeta leşkerî girtin dorpêş kir o teröristên FETÖ'yê teslîmê polîsa kirin. Dîsa li fermendariya jeta heftemî jî bira ew jî li dervayê bajêr bû li wê derecî hereketî gelek mezin bû li Qayserî heft balafirên kargoyê ku li hewa ji bo ku mazotê ji bo ku neftê naqlên balafirên FETÖ'yê bikin ji Qayserî rabûbûn bê destûr rabûbûn û ev heft balafiran bê destûr hatibûn Malatyayê piştî ku ev agahî gîşt walî û şaredarên beriyê Malatyayê bi talîmatekî dan hemû kamyon otobüs yani kepçe li bajêr çi hebûn hemû kirin wan pîsta bi wan wesayetên giran girtin nehîştin ku wan balafiran ji bajêr rabibin piştra jî operasyon hat kirin wan kesên ku ji Qayserî hatibûn wan teröristên ku ji Qayserî hatibûn ji bo darbeyê hatibûn hemû hatin qefalt kirin heta nîniha jî hemkarên me jin di derbarê kesên ku vê dixwastin darbeyê kirin ew jî ji wan re nema hemû hatin girtin serdozgeriya Malatyayê di nava 6 sala da di derbarê 3521 darbekeran da doz vekir di doza mezin da fermendar artişa duyemî berê orgeneral Adem Hududî 15 sal ceza girt dîsa 3 general û 16 subayî jî cezayê müebbetê girtin yani darbekar tek çûn demokrasiya Türkiye kazançkir o işev jî li Malatyayê jî ji bo destana mezin ve saldeveger were kirin ve her wiha 205 şehit werin yad kirin o gel ve kahramantiya xwe azadiya Türkiye ve dişeva yekîtî nekitiya netewî o demokrasiyê da ve li vê qadê pîroz bikin İsa Yılmaz. Adalet diyor meydana, adalet. نوچین سبه دام دکه تماشاور نجا لگل میوانی خواه ام پازده ترمه دیسا بیویرتینن و روشه چی پیکات دار بکار چو خوستن و چات سریوان ام وی که لگل میوانی خواه داخفنا پارلمنتری اخ پارتیه وانه بریس ارفان کارتار رزیدان بکم tabi çi xwestin kîjan dewlet destekta û vê pêvajoyek ku li dewleteke darbeyek pêk tê hemû sazî tawrûmar dibin. Ekonomî tawrûmar dibe, siyaset tawrûmar dibe. Lê me tiştekî wisa nedît. Hinekî li ser vê em biaxivin biz. Vana ev kavan mezin bû. Na ev FETÖ tenê yalîkî da nexebitî bû Tirkiyeyê her yaliyê da. Siyasetê de jî, eğitimê de jî, ekonomiyê de jî xebata xwe kiribûn. Wê rojê yekî dostekî me got sîta me da got çar hebî 5 puan standibûn. Vana heqsizî dikirin, vana adliyê da, vana her yaliye da Türkiye'de çi qas neheqî hebûn eva FETÖ Türkiye'de dixebitî. Çima seva Türkiye'de seva ekiba xwe, seva kadroya xwe dixebitin. Paşê jî dana tespît kirine ki ewanê 5 puan standine 25 puan jî. Demek ki çend sala eva neheqî kirine, eva heqsizî kirine, hevka vana Türkiye'yi ama Türkiye evi pireyî derbas bûyîdî. Türkiye'yi de evana baş da hiştin. Türkiye îro daha rêke zaf başlateye Avrupa'yı çi kanûnê nû hebin, çi tezetî hebe, çi ewk hebe
hem teknik yönünden hem teknoloji yönünde hem buluş yönünde idi vana takip dike. İro Türkset 6 idi yayındı ve dikebe yayını. Çıka beji icat hebben, çıka mevcut hebben teknik bakımdan Türkiye vana takip dike. Ve roje vani evkeke bu uzay izleme merkezi mepe teleskopa idi mehivi serdikir. Mecani ser ekranı vani beli. İdi çe hebe hatiye Türkiye'ci de çevra gere emci peşiye xo bibinin gere emci van tehlike hacebin çe merdve peşi. Vega got talukiye vega pişti FETÖ'ye lehemberi terör reji gavin ber bi çaften avetin. Evet beli idi gere emci idi ana gorivana ava çıkası xarabkirni ra tıxavitin emci çekirni ra emci başbuni ra bixaftin yekbuna xun daha bine zede bikin xavatı xu daha baş bikin ve baş beci İro çi hebeci Türkiye'de peşiya me Kuday haz bike idi tehlike ama avnacı nasakinin em bejin evcidi sakinin disacı xarafkirna Türkiye'de çi hebe desti ve var ve bixabitin Ligori xwet Türkiye'ye duxazin veci got çend cara ve darbe ditiyez beni. Beli yani bavê ve kelemçe kirine şestî de beryana ve qalevê kir birine. Be 4 sala bavê xwe nedît. Yani vega dîroka mixabin Tirkiye bi darbeyan, bi postmodernan, bi e-muhterayan, newsa 28 Şubat'an, bi îdaman, evatiyên nivîsandin lê belê îro beryana jî ji ber vê yekê min sual kir. Nifşanû de temaşevanê ja ev yektê kirin beryana jî muhabîrê me tiştekî balkêş got demal li Diyarbekirê girêdan pêkanîzana ligel mêvanê xwe mêvan jî got weke heman tiştê em difikirin li Tirkiye darbe çawa pêk têrî îro şert û mercenî di vê heyamê de balkêş çima herkes xwe temsîl dike di parlamentoyê de herkes heye beryana ji ber vê na min sual kir parlamento çawa tê bomberdiman kirin herkes li wê deriye lemberî gel parlamento temsiliye millete ya mali millete ne ya şahsa İro millet ha parlamento Türkiye Büyük Millet Meclisi İro em burada üyene ama em milleti xwe temsil dikin vekalet daneme em jî heqê wana em jî işê wana wira parlamento. Peki Tirkiye'ye çawa dixwestin evina? Mesela em bêjin xwedineke serketi bana ve çi kir bana? Ve çi nekira kir ve çi ve her tişbir. Bersiv ya rast eve ve çi nekir bana? Ve ama ve bu fikrin yani. Beli. Ve çi nekirana. Ve çi bir iştana çi bir. Ana gori xun İro Afganistan. Suriye. Pakistan. Ama çend sala duzbin. Yani devletin Bakur, yen Cezayir bigirin hatta Libya'ya, Tunus'a çiğattı serime. Haman tiştî ji we bipirsim wê çi kir bana? Mesela parlamentoyê tawrûmar dikin li hemberî gel bombeyan dibarîne evna çi dixwazin? Yani herkes serketi bana xwedêneke wê çi kir bana? Niha zaten vekilimiz Zavrın değinmiş bu. Wana peşiye çağı meclise ra müdahale kir. İrada bir milleti bertaraf bikin, yok bikin. Sana bu. Yani merveki irada bir tecelli dike meclise da. O irade ra müdahale ki ev çiye manavi çiye? Mana hakkı evi milleti, hukuku evi milleti bertaraf bike. Eğer bir kere desteği vanda, bir kere naha emzukhu zafime tenebun. Yani acel khodey dana, yani niyet davun eva milleti aklivi, selim, bertaraf bikin. Tamamen manda Amerika'yı, Avrupa'yı daha peştacı tahmin dikim İsrail hakimi memleketi bu. Nahaji ev mücadele emtira. Ev halkı mücadele dede az tişteki daha dibêjim evana daha temiz nebûne. Yetkiliye devletê ra jî dibêjim. Vekilî jî vere Cumhurbaşkanı ra jî dibêjim. Evanê nava vî toplumê da xwe veşartine ça paralel dibêjin gereke devlet wana hemişke derxe teşîske wana cezalandırmışke. Kuruma da bahsa wan tê kirinê hene. Devlet gerekiyor mutlaka ve mutlaka bir hareketi bertaraf bike. Eğer evana bertaraf nebin evani oyunu daha, ihaneti daha ra uğraşmış min. Ama elhamdülillah millete reyna davanda ça vekilimi go Xudey wana ra nexste nesip hamdü sana çok şükür emji inşallah kat'iyetle wana reynadın.
eğer rebike ve peşiyavandaki zaten Türkiye'de bejin denenmiş denenmez. Wana kuvveta xud ceriband, kuvveta wan bütün dünyayı beni ve destek davandajı elhamdülillah bertaraf bu. Çünkü millet u halk serok xu bütünleşmiş bun. Jibona ve emsade bejin ki devlet ama gerekiyor ve konuya da en konuya hassas evana toplumda da hebin kurumada yerleşmiş bun etkinliği avan hebe gerekiyor devlet bir tespit ke teşhis ke ve bir bertaraf ke. Eğer evana ikrini ileride disavani teşebbüs niyeti xarab niyeti on xarabe. Çünkü em seyirdikin medyayı sosyal medyayı da evana taraftarı vana evana bir işi ihanet girine ev hainana mesajı başka dene toplumda. Fakat millet hişyare izna xude ev ça hişyar buna med daim bike gerekiyor devlet amacı ve imtina da ve hususiyeti da inşallah bir işi dikin kat'iyet hatta sonavi gerekiyor fırsatı nenevanda. Gotuna min az milleti xorajı, halkı xorajı ve roja 15 tırmehi 2016 da eva milletler qiyam ruhi xuda xiste peş da elhamdülillah xudaya müzafer kirin şeveki bile devam nekir. Degu eğer evana buna çabuna eğer evana muvafak buna Türkiye'de yetişecek nedima. Ne ekonomi, ne sosyal, ne insan iradesi zaten vekilimin değinmiş bu. Çünkü gol siteki de 4-4 hav genç pensut boğanslandığına. Vana eğitim tamamen Allah'u destekliyor. Vana kamu kurumaya da hamu Allah'u destekliyor. Juhe kopya eydin navu denk bu. Dınavande. Tabii da şekli neydi bizim kurum eki haçte penç mervi uçağı hildana. O sendikama peşiyamacı Samanyolu TV heba televizyon avana uçağı. Ko bazarlık edikin de beji ki haçte penci ye mervi meheldin. Yek hu merve ki başka helnadan. Hakka nefesa devleti hildamına destek xuda. Ya bir halkı hildamına destek xuda. Jibonavi gerekiyor artık fırsat eşitliği, hak, hukuk, adalet. Yani navi ve başkot fırsat eşitliği. Yani jibi herkesi. Evet. Evna heku ne bubun devlet. Herkes hareketi bana ve bu bana devlet go ve got bana devlet ameye. Heku ne bubun devlet hem sualan belavu cemaata xwe dikirin. Çeteye xwe. Ne layık bun lebele dahatın cihen astin bilind navsa. Naha zaten liyakata toplumaki desteği çu mala ve toplumu ji xarabu. Yani aslında her şey insanan xıra kirin. Liyakati xıra kirin. Naha tişteki vaha çağı ser öğrenci düşüne ser yurt dışıya da dışan devleti tamamen olsa sistem kurmuş gibi bu. Henci on yek ne düşü yurt dışıya da. Eğitimi da. Eva eğitimci ki arkadaşa ki roja ki değinmiş bu. Tamamen Türkiye elde buna çarka xuda. Fakat hamd-i Xudayra çok şükür ev fırsata millet ne davanda ve roja aziz ve roja mübarek ev şeş emzidi vereceğim ki milletime ser tabiri caizse serfiraz kirin. Milletime ra serfiraz halkı Türkiye rahmuş kirin minnettarın em jera teşekkür dikin jera dibejin ki iro edi besa nine hatta sonu emi qarşıyan bisenin emi halkı xorabına bira emi hev hamiskin az naha halkı waneme vekilimin değinmiş bu eva oyunu ser halkı meji ve daha ziyade vana dikirin ev ihanetaji elhamdülillah bertaraf bu devleta meji karşı terörci başarılıya emji minnettarın Xuday Teala beratiye, alikartiye, huzuri ve toplumu kemneke. Daimen serfiraziya ve milleti ser hakiye, ser beratiye, ser adaleti tesis bike inşallah. Birez Kartal, İro bernameye ve de çeye. Yani payitaht Ankara'ya ne olsa? Bale İro meclisi de taybeti ke civani heye. Serokiyeme vezirime Recep Tayyip Erdoğan, Mustafa Şentürk ve haberdan ekibikin. Hem milletvekili cemi urabın. Civineke taybet ve pek veren. Saat dudalacı şehitlik eda evkaya. Meclisi de bahçe, meclisi de civaneket evkaya. Buraya aziz çava başkanı meci gotun başgot. Gere em idi ver şunda vazife dikeve üstüme. Em haşko hebben. Em her tişti evka bikin. Hişyar bin. Çi mera dibêjin ki ne rasta em jî gere aklê xwe derbas kin. Me gele heva 40 sale
çıl sala ekonomiye da, siyasete da, eğitime da jî sıkıntık medana kişandını az ina dikim ki ava gelek jî proje FETÖ bu, Hendek olayı ya FETÖ bu, Kobani ya FETÖ bu, hem Kurmancı idi, hem Kürtçi idi. Yani verin bu fikrin albayek piştre derket ku nad hapse de mebed xwariye. Çekin şu insansız hava uçaklarını bizim çocukları vuruyor. Ya işte. Verin bu fikrin. Askeri medikujin, polisi medikujin, ev jidinav devlet edenin, ev devlet wan tankan, wan bala fıran teslimi wan kirine, vazifedarın. Lebele diçin insani meşeyi dikin dukujin u dibecin vekişin zaroki medikujin e ku zaroki wan jî PKK. Piştre seri wan derdike ve işte le Amerika YPG destekli de mühimmatın bu kamyonan dişine. Edi gel jiber ku dit rabu serpiya navsa. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Zaten özet evi işi eve serfiraziya ve işi da eva milleta çağı rabu serpiya tüttür jeratine bu ki eva zaferiyet şey bu. Mepeşiş değinmiş bu. Vekilemici go çarpınç ihtilal bu çarpınç teşebbüs eline baş bun. Millet denge xune da fakat millet zanı bu ki eva tamamen ihanete lideri xoracı güvenmiş bu eva roja bertaraf kir. Amerika, İsrail, İngiltere, Fransa hatta çak o dorameci piştivi çakirin işte Akdeniz Dede Ağaç Amerika yerleşmişti bir. Eva özellikle sondaj, habatla sondajı zaft tiskinmişti ben. Eğer Türkiye petrolü evi hatiye kapanmış girini hatiye sergirtini beşi xavitini eğer yuvancı derke ve kazavi milleti cevabı bike naha Türkiye tamamen rabe serpiya inşallah. Ez dibêjim Türkiye ve gidişata xwe yê bibe liderekî aziz dünyayı da. Ve bütün ümmeta Muhammed jî ve peşkeşa Türkiye devlet-i Müslüman jî peşkeşiya Türkiye beklemiştik. Evana jî çi bikin bira bikin hamdê Xwedê ra çok şükür ev millete artık geri pê navêje. Hani Kurdî dibe her ne peş em île her ne peş qenciyê da biratiyê da xaşiyê da inşallah. Derhineri min Abdülbaki Herma Kürdistan Irak'ı hazır egelo na. Bele bera hazır bibe vega gerek cihanji FETÖ'yü raviyan vega bele xwedidine Yunanistan'e jwedre dravin gerek kes Türkiye'ji da xwazavan pektiğine lebele hin devlet xwe ker ulal dikin. Jbe ve peva jwe rewre bazeke çavaya ezbeni. Berdiye xonun avnaj berdiye xbibna xuyi. خودی در کردن. اونا جوان ببنا خویی. بله من بر سواق وستان نوسا. اونا والا ایخانتی نکن یعنی. باش. یعنی بر سواری خوش افه. یک خودی زلامی خود در دیکه. یعنی. بله. وگا ایرو گلک بیبیرانینن ل İstanbul برنامه کوی پیکوره ل سراچخانه نوسا بله بس ve lugori ve emme halat çi bikin yani Reis Cumhuriyet Erdoğan derbarı çi de ve bağıfe ve dikkat bikşine serçi geleki disa FETÖ liser FETÖ disa FETÖ'ye çünkü FETÖ ne xusari xuna yani FETÖ projek yani FETÖ benim dve şey ama ne işi belengaziye gotenavi şekli. Vega ve got ya ye Belengazi sabahat hanım şandiye Jalmanya'yı hayırlı sabahlar. Askerimizin karşısına gerçekten olanlar çıksın. Ya. Çapulcuları çıkarmasın. Jalmanya şandiye dibece çapulcuları çıkarmasınlar. Bere çapulcuyan derine kızın sergotuna ve mesajın kutteyn derkıltın. Jiber ve nikarım zedebilim. İro jiber ku bernameye ke taybete bere kusuramın ne nerin tamaşabanın me. Vega خودی درکتن tabi bari ku dikeve ser sutiyeme ser hükümeti ser valatiyan çiye gotuna davi şwe bistinin piştre jibres bari gran istiyeme gere em sahip xabitin gere em nav milleti xuda bin me bibinin gotini hev yibe ve yek dur nekebin
gelek tiştajı idi himd buna idi nemina beriye beri günde da yek şu şehir daha dugut şehir da çaya çıtına na idi dakika da gündüzci peşa şehirli habere haş bir heye hayvan heye idi mina beri nine em beya divejin ki idi gere em hemu evi tehlike peşa me bibinin idi tişte beri riya baş çimera başa xandın idi çya kuştun idi ev devret çu vakti tvingi çu idi sivil siyasete sivil siyasete be mermi idi Türkiye'ye iro bara idi ev lazım hemci bu avayı iro Türkiye'de riya xalazbuni riya başbuni bibine xo bibine em evci bibine em dibêjin ew hîna neke bira ew bixewite bibine çi min re baş e gelek spas ez benî gotina da wî şiwe bistînim Naha vekilê min rin deyinmiş bu tiştekî baş e naha medeniyet ama medeniyetekî ezîz e eger em welatê xwe memleketê xwe sulhê sükunatê biratiyê demokrasiyê bixwazin gerek illa em kanûnê xwe mevzuatê xwe bi insan ra emsal bikin. İnsan esasıldın. Meçağı insan esasılda sıkıntıya mey bütün dünyevi em biratiye da samimi bin, rast bin. Em bana bine çareserikin. O çareseriya çebe tu kudret, tu kuvvet xinci xudê meni kare. Gelem illa gerekiyor evi bikin. Hakkı insana da sıkıntı hebin, keymasi hebin, em bine peşta. Vekilim değinmiş bu. Zav hak hukuk düzenlenmiş bu. Mesela yürü hem TRT Kurdiyara minnettarın. Em derketine ve televizyonu da derdi xo, derdi milleti xo, bi lisanı xo, bi zamanı xo, dinine gündeme da, dine haberdan da. Ama zapt işte başa. Temeli medeniyeti insana, medeniyeti mecliser insan inkişafıya mutlaka ve mutlaka kemasiyevi milleti, kemasiyevi toplumu da mutlaka kemasiyene, kemasiye emberatiye da, alikariye da, bikin ki İnsanı ha hain, hereke ha hain, tekrar peşlerneyin. Zaten sorunu ortaya çağıta rakı çözmüştür. Sorun ortaya naminin. İnşallah çağ vekilimin değinmiş bu. Hiret davan, xebat davan siyaseti eve. Emci alikarın, emci velatı xora, milleti xora, halkı xora hizmet kin. Çünkü hizmeta halkı, Resul-i Ekrem'in de bize, hizmeta halkı aynı ibadete, bonavi emevi işi daim bikin, bixeftin, alikariye bikin. Ve hatta Xudê Teala evî canî viteni da dabe em ê milletê xwe ra serfiraziyê tev bixeftin inşallah hizmetekî baş bikin. Em wera jî ve ev imkana ve fırsata dame em minnetdarin em şükran Xwedê dikin wera jî minnetdarin inşallah. Alîkarê revê birî giştiye ben bir senî mevdenî sevinç. Ji bo vê dema ve hûn hatin serçava gelek spas. İrfan Kartal parlamenterê wanê ya AK Partiyê ez benî batina ve em kêfxweş bûn gelek spas. Temaşevan nêja به مطویا سرفرازی به وسروگانی me نوچین سبه دادس پیکرین به سربلندی جی امی بقدینن حتی برنامه کدنا نوچین سبه هنو کدری بن TRT Kurdî li wê derye kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.